بینەران و بیسەرانی ڕووداو سڵاوتان لێبێت، خۆشحاڵین لە بەرنامەیەکی دیکەی پەنجەمۆ لەگەڵ ئێوەی خۆشەویستداین. لە بەرنامەی ئەمجارەدا میوانداری مامۆستا لوتفی بەکسیمان کردووە، یەکێک لە کەسایەتە دیارەکانی باکووری کوردستان و هەروەها مامۆستا خاوەنی ئەرشیفێکی یەجگار گەورەیە کە بە سەدان وتار و بە سەدان گۆڤار و ڕۆژنامە لە خۆیەگرێت. لەم بەرنمەیەدا هەوڵەدەین چەند لاپەڕەیەک لە ژیانی هەڵبینەوە و شایەتی لەسەر ئەو ڕووداوانە دەدات کە خۆی تێیدا بەشدار بووە یاخود لە نزیکەوە ئاگاداریانە. مامۆستا سوپاسیەتە دکەم تۆ بەشداری بەرنامەی پەنجەمۆر بووی. ئەژی سوپاسیت کەم کۆ بی دەرفەتی دامە ئەم کاربن هەنێکی باسا دیرۆکا خۆێمە. بەڵێ زۆر سوپاس مامۆستا. مامۆستا ئەگەرم لە ماڵباتی بەکسی دەست پێ بکەین، ماڵباتی بەکسی هەم لە کوردستان و هەمیش لە سوید ماڵباتێکی ناسکریە، ینی خەڵک زۆر وان ناسەکە. ئەوەی ماڵباتێکی عەشیرەتی بوون، شێخی بوون، مەلا بوون، یعنی دیکاری لەسەر دیرۆکی باکسی بۆمە باخی. بابو کالمە ساڵک و عالم بوون، مەڵە بوون. مەسەلا ئەس کوڕێ مەڵەزەکی مە، مەڵەزەکی کوڕێ مەڵا عەلادینە، مەڵا کوڕێ مەڵا عەبدوڕەحمانە، مەڵا محەممەد، مەڵا عەبدوڕەحمان کوڕێ مەڵا محەممەدە. و سەد دۆمینە ئیدی ئەز نزانم وانە دیچ خاسە. مخابن کوڕاپێکی مە سێجەرا مە فڕۆتیە، تشتێکی عەنتیق بیە. حتانی بێژم 12 13 باب داتا زانیم. ji berê de yani ew medreseyê wan hebûne û xizmet kirine ji bo ilmê İslam û şeriatê. Ew ne eşîr bûn, alê ilmê bûn. Yek kalekî me bapîrê min yani ji wan biye şêx mala Hezret Xelîfetî Standiye. Ew êdî qet şêxîtî qebûl nekirine. Şekî realîst bûn yani gotin şêxîtî şekî ok ne işi ilahiye zêde. Tenkîd dikirin. بەس مامۆستا و مەسەلەی شێخایەتی هون سەر بە تەریقەتی نەقشبەندیش بوونە؟ بەلێ. بەڵێ. ئەو مەسەلەی نەقشبەندی ینی چەوە هاتۆتە باکووری کوردستان و ماڵباتەوە چەوە ئەو تەریقەت وەرگرتیە؟ تەریقەت تەبی کێمنە مەولانا خالد پشتێ چە یعنی دەلی با عەبدوڵڵا دەهلەوی نەقشەبەندی عەمەل دکە و لور دبە خەلیفەی وی. حتی وەختی بەڕێ دکن عەبدوڵڵا دەهلەوی دبێژە ئیدی هندستانی علم نەما، تشتێک نەما، حەملی مەولانا خالد گەل خۆ بر. ئەو قەس عالمێکی مەزن بێ. وەختێ تێ ئەو کێ چونکە کوردستانێ ئەو چا کوردستان ئەو تا قادری بوو. ماڵە بەرزەنجی ئەوانە. ئەو چەکی دژ دەبکەون. یعنی gelekî alozî çê dibe. Wisa dibe ku mecbûr dibe ji Kerkûkê Süleymaniyê. لە Süleymaniyê بەڵێ. مامۆستا و دەچێت هاتۆتە باکووری کوردستان بەخۆ؟ بەلێ، ez ê behs bikim wê dibêjin ku 1800 û tişt baş biram ne beriya wê tiştekî hatiye çûye nav dengê mala Şeyh Elî Sepkî Sakînê kalkê Şeyh Seîd. Çûye medresa wî û jê re gotiye fermo were gel min em herin keve tarîqeta min û amel bike ez xelîfetê bime te. Ew jî radibe, belê. یعنی ماڵی شێخ سەعیدیش نەقشبەندینە؟ بەلێ، بەلێ. خەلیفەی یەکەمین یەک جوان ئەوە. و diçe hemî tiştê xwe birayê xwe dêre. Diçe li wê derê amel dike, piştî ku dibe xelîfe, şêxê wî diçe li Bakur dibe here, yani tarîqet bela bike. Tê ew eslê wan qezakî Diyarbekir heye, Bismil dibêjin, ji gundê Çilstûnê ne. Lê ew diçe alê Palo, alê Erzurum, li wan dera tarîqeta xwe bela dike, tekiya xwe datîne. û gelek jî xelîfeyê wî çêdibin. Xelîfeyê yekemî jî Ahmed El Kurdî ye, navê wî Kurdî diye. Ahmed El Kurdî, belê. û tiştekî enteresan ew e ku evê xelîfeyê Mewlana Xalid in, hemî jî diketin serhildana. Yani mesela mala Şeyh Seîd serhildan dikirin. Mala Xewsê Hîzan serhildana wan çêbiye, 1914. Mala Şeyh Bedran jî hakeza. Yani ji bo wê dibêjin ku Mewlana Xalid millî ye. Ji xwe imza xwe, tiştê xwe dibêje Mewlana Xalid El Kurdî. Ew plaketayê babin ew kemir mecbûr kir, ez dê xwe bînim. Ji bo wî Naqşebendî gelekî geş bû, carê kemî li Balkana, li Kafkasa, li Rojhilata Navîn, xêra Mewlana Xalid. Ew terîqet belav. Mamosta li nav Turka hîn heye Neqşbendî. Li nav Turka jî heye yanî ew. Zal bi xwe Neqşî bû. Bawerim Tayyip Erdogan jî Neqşî be. Yani Neqşî vêga xurt e. Beriya wî Bektaşî hebû nava leşkerê Osmaniya de. Heta Sultan Mehmûdê Dudomîn dibihîze ku Kurdekî bûye ew xelîfe û hatiye Tarîqetayî bela bûye kete nava leşkerê Osmaniya ew pir tûre dibe û divê ew kî ye wî nefî bikin. Ew weqanivîs Ehmed Lutfî Efendî kitêba wî cilde yekemîn de behs dike. Zor baş e mamosta em zêde neçîne nav meseleyê û şêxayetê wê bihîne bas basî jiyanê te dikin. Mamosta ئێوە بە خۆتان خەڵکی بتلیسن منتیقەی بتلیس. خەڵکی بتلیسێ. لە کوێ تۆ دەرس و ینی خوێندناتە چاوا دەست پێ کرد تۆ لە عایلە بنەماڵەیەکی مەلایی بوون یعنی مەل... تۆ دین خوێند فەقێ بووی ینی ئەم خەڵکی بلیسێ قەزا هیزام نشونم حربە یەکەمین دە کالێ من باپیرم یعنی ماجر بە تێ ئەڵێ غەرزا ولول جیل بە پیشترە مەدرەسە بەدکە و gelekî alimê Kurdistanê vêga ew kirin li balê xwendine. Ji bi wî çaxê medrese kêm bû. Ji xwe piştî Cumhuriyetê qedexe bû. Şikefta de dixwendin, dizî dixwendin. Kesî nikare bang jî bida erebî. Ji bi wê heft heşt wîlayetê Kurdistanê feqîr wî dihatin li balê dixwendin. Çimkî cî tune bû xwendana. Bale, be dizî mamosta, ew dizî bû. Dizî, belê belê dizî bû. Wextê îxbar dikirine, we xwe diveşarta, bela dikirine dike xwe. Hinekî Ew ê cahş yanî milîsî hebûn ji ber ku dîndar bûn ji kalê min re pir hurmet kirin xeber didanê digotin eva tiştekî wiha be hay ji xwe hebe seyda. Ev mesela wanê dînî ya Ew katî ji cahş hebûn. Belê çawa. Ew ema hisê wanê dînî ya serê milî bû. Yanî milî îxanet kirin ema dînî nedikirin. Belê belê. To bi xwe çawa dest pê kir? Min bi xwe yanî min got malbatekî Ku daîm ev dewletê dijî hebûn. Ne li hebûn em. Yani me tu car cumhuriyet meşrû qebûl nekiriye. Û me tu car dev ji medresê xwe bernedane. Û mala me de tim û tim eserê me kurdî bû. Yani qisedana me hemî tiştê me. Yani zimanê kurdî li mal zimanê serdest bû. Belê belê. Başka tu zimanê dî tu ema ew dixwendin hemî ji erebî farsî dibûn. Çimkî di medresê de hem erebî hem farsî hebû. Feqet tercümeyê kurdî dikirin ders didana. Gotin gotin. Mesela eger farsî biya hafizî Şadiyê Şîrazî û Firdewsî eger hata xwendin farsî data xwendin. Ji bo hem farsî hîn dibûn hem erebî hîn dibûn. Û yek jî wextê me dest pê dikir me Quran xilas dikir piştî mewlidî kurdî me dixwend. Dubare Ehmedê Xanî me kurdî dixwend. Necana me kurdî dixwend. Çend kitêbê ku me kurdî dixwend hebûn. Piştre jî ku em hînê xwendina erebî dibûn, Mavê Cizerî me dixwend, Feqiyê Teyran me dixwend. Yanî şairê Kurdan me tev dixwendin. Me muzîk. Yanî kewate cige li dersî dînî edebiyat jî dixwend. Belê belê. Belê. Dînî du rêz ew şekil hebû. Yek ji wê ku mirov riya Kurd de bibe mala şerîat tiştî dibûn. Yek jî ku mirov be alim geleke serf û nuh bû. Riyekî dirêj bû. Ê min min dest serf û nehê kir û min dev jê berda. Mamosta ew ew dem kurdayetî û zimanê kurdî ew tişt her şit qedexe bû. Belam tişt hebû yanî behsî kurdayetî û Kurdistan û tiştî wa dihate kirin. Bi dizî. Bi dizî. Bi dizî gelek dizî. Çimkî mintîqa me mala Eliyê Ûnis Sason, Serhildan Sason dibêjin jî meşhûr e. Bale. Înca dihatin ba bapîrê min mesela wextê ku tiştekî bikiran digotin em vî bikin gune ye yan na. Yanî hê jî hewqas Serhildan jî dîsa jî ew kêvanê dînî hebû. He pê dişêwirîn û werdê ambargo danîne ser wan xwarin marin tiştek tune bû. Bapîrê min xeber şand ji aşa re got her kes ji barê xwe tiştekî hilde deynin ciyekî ew ê ji çiya zar û werin bibin herin zarokê wan birçî mane wisa vî avê alîkariya wan dikir yanî her awê. Mamostayê mekteb, mektebî hikûmet yanî ew hebûn li Bitlîsê li Kurdistanê bûn. Mintîqe tune bû dike ma bêje qetîyen li gunda tune bûn heta 1950 piştî pênciya Mektebê modern hebûn. Min destpêk 51 min dest xwendinê kir yani erebî. Pişt re 52 ez çûme gundekî yani ba malakî ba min Şam. Yani êdî xerîbî yani tam bûm profesyonel feqî. Min wir gayet xwend gayet kitêbekî ku aqaîd nîşan dide. Ev dike. Belê û tabî li wir gelekî ji me. Baş bû ku min jiyana medreseyê dît. Gelek tişt ez fêr bûm. Feqet medrese şiyarê xwe bû. Yanî dawa kurdî nava medrese nemiribû. Ji ber ku binê xetê yanî Sûrî, Kurdistan Sûrî ew kesê Kurda bijarê wan Roşnbîr û belê kesê. Reviya bû çûbû navê derê. Lê dizîka têkiliyê wan Bakur re hebû. Bilhesa Seyda Cigerxûn yanî zaf tesîrekî mezin li ber dikir. Şehrî wî destnivîs piriya qaçaxçiya û piriya hinek feqî ku diçûn feqî cî digorandin feqî. Lozan nas nekiribû. Diçûne Îranê jî dixwendin, datine Başûrê dixwendin, diçûne Kurdistan Sûriyê dixwendin. Medrese li ku ya diçûne wê. Yanî ewan be dizî kitab û şe'r û tiştî Belê belê tev dizî bû. Yani eşkere dewlet bizanbiya dikuşt. Baş. Mamoste kesayetiyekî pir muhîm heye yanî li dîrokê Kurdistan zor behsî wî dihête kirin. Ewîş Newresî ye. Seîdê Newresî. Yaxud Seîdê Kurdî jî dibêjin. Ew xelkî deverê ew ye yanî. Belê gundê me saetekî saetek nîv ev dûr e. Belê ew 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 çawa bû yanî ew boçî ew kas behsî wî dikin yanî li dîrokî Kurdistan bi taybetî li ser mesaîlî Kurdî û ewane to arşîfekî mezin heye. Ew kurdayetî kiriye yanî. Ew ji gundê Hîzan gundê Nors, Nors gundekî piçûk 20 mal e. Bele. 20 mal de jî mala herî feqîr mala wan bûye. Kurê Sofî Mîrza bûye, bavê Sofî bûye. Bele. Piştre ku birayê kurê xwe yê mezin Mela Abdullah daye xwendin. Mela Abdullah jî birayê xwe Seîdê Norsî daye xwendin. Feqet piştê demek nikaribû dersî bida. Îca bi dizîka ew li gel bar dixwenda. Bele, bele. Tevî şerm dikir, digot birayê mezin im, bila kes pê nizanibe. Û Seîdê Norsî Ciyê xwe de nikar bisekine ya. Zekakî süper yani. Aqlê insan sekine. Yani carê çek xwen xilas. Kitêbekî bêjim şeş meh yekî xwenda ew 15 roj xilas dikir. Û ew medrese medrese digere. Êdî birayê min nikar dersî bide. Yani war Kurdistanê tev geriyaye. Hetanî çûye Beyazîdê û li wir mala Mihemedê Celalî barim çêkusa li wir êdî rûniştiye piçkekî dom kiriye. Pêşiya wî du me sê me. Yani mala nikam desî bida. Mesela ba bapîrê min ku kalê min bapîrê min qîza apê xwe aniye. Ji bo wî hem dibe apê me hem dibe bapîrê me Mala Abdülkerîm. Mala Abdülkerîm ew alimek zamasın diye Miksê Welî Hesen medresa wî de müderris bûye. Seîdê Norsî diçe li balê goriya Hemzeyê Miksî ku li vir behs dike xwe de qederê du heyv li balê xwe diye. Ji xwe bab û kalê me jî gotin ku 13 ders. Ji bo wî hew qas kar bûye. Îca piştî barim çûye Stenbolê. Ew çawa beşdarî li şerî Türk û Rûsa kiriye yaxud li yanî Kurd û Türk û Rûs hevraya çawa ye ew şer? 1915 15 ya 16 Rûs dikevine Bilîsê. Belê. Ew wî çaxê li medresekî Bilîsê ders dide çi pêncî heb ew kê wî hene. Feqê wî hene. Bi feqê xwe dikeve şer. Dikeve şerê dijî Rûsa û di şer de birîndar dibe. Diyekî pirikekî piçûk heye dikeve binî nava avê min xwe dît yani çû min dît. Li wir xwe veşartiye wextê Rûs tên dikevine wê derê Ermenî di pêşiya wan de ne, rê nîşanê wan didin. Aql û mendê wan Ermenî ne. Ji xwe wî dibînin digirin ew ê Ermenî dibêje ev alimekî Kurda ye zan bi nav û deng ye bikujin. Ew ê Rûs bi wijdan bûye dîsa gotiye na me esîr nakujin. Em hîç nefî bikin. Û radbe ji wir nefî dibe diçêne Sibîrya. Rojekî ew generalekî Rûsa tê ew teftêş dike, ha wan kontrol dike, ew dike, ziyaret dike. Tev ji pêle radibin Seydê Rûsî ranabe. Ranabe dibê wî bikujin. Yani gule baran bikin. Dibê çime tutan dibê dînê min dest nade ez ji pêr yekê ne Musulman rabim. Fakat dibê ez müsaade bikin du rekat ez nêşkim. İnca dibê baş e. İnca wextê general fetkire Seydê Norsî ku bi çi cesaretê û çi bîr û baweriyê pêş dike poşman dibe dibê min te efû kir. Wî çaxê demekî Piştî ew diyete Kurdistan û têkiliyê wan Müslüman re heye. Bale. Müslümanê orta Satra Asya. Bale. Ew tiştek organize dikin ya wî diravînin qaçaxî tîne Almanya. Ji Almanya derbasê Stenbolê ku pasaportê midî Kurdistan dinisîne. Bale. Belê tê wê derê û li wir Mamosta zor car li zîndanî Türka, Türkekan zor zîndaniyan kirdiwa. Belê. Ew li Stenbol di Kürt Talî de cemiyetî beriya ku keve şer. Hatiye Stenbol li wir ketiye Kürt Talî. Û li wir ew kêm meqaleyê wê hemî ser Kurdî Kurdistan e. Yanî heta her awê Kurd e. Yani dawa Kurdî kiriye tên ew ke İslamî ye yani çike Müslüman dixwaze ku dewletê Kurdî İslamî çêbe. Ji bo wî em wextê ku Tirk wî nîşan didin heqê dinivîsînin tiştê nexweş e ya mesela Kurdî dûr dikin. Halbekî na. Yani Kurd bûye. Û dawa Kurdî kiriye heta mirinê jî. Mamosta û deznûs û arşîfî wî yanî ketine ku derê li kuê ne? Ez benî ji xwe Rûs wextê ordiya wan dike dem qe Ermenî min min ji bîr kir ez kitêb nîşan te bidim ku hemî kêr kirine hemî kitêbê me. Hemî qulna hemî qet kirine. Bale bale. Wisa nefret ew kirine. Bale. Wextê 1925 hereketa Şêsî dest pê dike wî jî ew wî şexê li Wanê ketiye înzivayê şikeftek de. Wî digirin û nefî dikin şêne Anadolê ji xwe dî hew tê Kurdistan qebûl nakin. Şayet jê ew dikin dibên pirs dikin dibên kitêbê we arşîva tişê te mane em çi bikin jê? Dibê ji mala Mala Mehmûd kî mabe, mala Mala Mehmûd bapîrê min mezin e. Bidine wan. Wî şexê dine kalê bapîrê min yanî. Arşîva wî çî ji me re ma şe'rekî wî bi Kurdî pişta kitêbek de hebûye. Apê min ji me bas kir. Mela Adil xelkê Mûşê ez ji vir re dibêjim ku guhdarî bike înşallah bê wijdanê evî biriye çûye ji kitûbxana apê min. Vêga texmîn dikim li balê ku sax be. Gelek şerhê wî hebûn destnivîsî wî di arşîva me de bûn. Lê mixabin piştî ku me dev ji malatiyê berda û ez jî derketim reviyam derve ez biçûkaya xwe ve kitêba his dikir û arşîva min hebû her tiştê min hebû ji ber ku Ez torinê ewil ê kalê xwe bûm. Bapîrê xwe yanî. Ewil digel ya min gel xwe dibir mizgeftê. Ez piçûk bûm. Ez nava kitêba de mezin bûme. Lêskê min ewil kitêb bû. Leber wî ew xas kitêbê te heye. Ew serê min ew hemî tiştê. Mamosta salî eger bên bigerînew bo dîrokekî modern. Salî 50 sedeyî berê. Hîç hereketêkî Kurdî Hereketî siyasî, edebî, ferhengî hebû li Bakurî Kurdistan. Ez benê piştî hereketa Dêrsim 1938. Bele. Li Bakur tiştek nema. Yani bêdengiyek tam 20 sal hetanî Berzaniyê Nemir natiye ji ew Rûsya 58 de. Bele. Tu tiştek tevgerek hesek tinebû. Bêdengiyek hebû. Yani weka ferd, şexs. Digotin filan kes o dibêje ez Kurd im. Yanî mirov dijmar deh kes nebû. Ew jî bi dizîka ji bo xwe digotin. Yanî tirsekî pir mezin ketibû dilê xelkê. Qet newêribû behsa Kurd û Kurdistanê bikira. Û zarokiya jî dibirin dibistanê digotin hûn Tirk in û wan e wan dixwestin asîmîle bikin. Û zarok jî hêdî hêdî ji Kurdîtiya xwe şerm dikirin. Wextê ku te bigota Kurd e weka Kurd e yeka tiştekî pir xirab xerîb wehşet tê ji çiya hatiye dûrî heye nizanim tişkefta de mezin bike. Vî avê pir heqaret dikirin. Feqet piştî 58 şiyarbûnekî pir pir mezin kete nava Kurdistana Bakur. Yani weka em roja me binê ewrê reş derkeve û me ronî bike. Her kes hêdî hêdî hebdê xwe ve hat çimkî kesek lîderek tine bû, kesek tine bû ku bi navê Kurd Kurdistan hereket bikira. Rojnameyê Tirka jî çawa min nîşanê we da dest pê kirin tiştan nivîsandin em jî hêdî hêdî fêr bûn. Yani ew wexta rojnamekanî Tirkiye basî hatinewey Serok Barzaniyan کرد ئینقلاب لە عێراق و بەڵێ کەواتە ئەو کاریگەری هەبوو لەسەر وا یعنی تاسیری هەبوو. ئینجا ku me yani xeberek bihîsta êdî me veşarta geranda li hemî derî çimkî qet xwendin insan nizanibû. Ê weka me ku zanibû me çû ji wan dixwend ev xeber heye. Yan radyo BBC tiştekî behs kira herkes xeber dida her dibû îro behsa Kurda hatiye kirin. Yani tiştekî mezin bû eger mehek carê jî behsa Kurda bibûya em gelek kêfxweş dibûn. Bes mamosta salî 1957 لە ڕۆژاوای کوردستان لە سووریە پارتی دیموکراتی کوردستان چێ دەبێت یعنی ئەو هیچ تاسیر نەکرد یعنی ئەو علاقە و پەیوەندی و بنخەت و سەرخەت و ئەوانە چوین هاتن هەبوو چوام گوت بڕیا فەقیە بڕیا قاچاقچیە یعنی ئەو خەبەر داهات چوو دێ ئەو نەکرد یعنی سا تەسیرێکی مەزن نەکرد چونکی ئێمە باکوور نەوێت بوون تشتێکی بکرانە سووری کوردستان سووری دائیم شیاری خۆ بوو ئەس خۆ 56 چووم سێ هەیمام لێ دەرێ. Û li gel tesîrekî mezin min kir. Min ji wir dîwana Osman Sebrî bi navê Bahoz min anî hat. Mala xalê min ji wan re gotin eger ev Bahoz ev pirtûk ber mala we bê girtin tê we teva gulebaran bikin. Rabûn ji Mistanbul şewitandin. Yani kesî nikar latînî bixwenda tenê min karibû bixwenda. Pirtûkekî muazzam ajitasyon yani bû. Sûrî yani têkiliyê me ji xwe bi Sûrî me nizam Kurdistana Iraqê heye tine, Îran heye tine, ay me ji tine bû. Tenê me berê me Kurdistan Sûrî bû digotin Cigerxwîn işte wiha gotiye, wiha gotiye, vî şêrê. Şe'rek nivîsandiye. Belê, belê, belê. Belê. Ev yani çavkaniyê me ew der bû lê organîze tine bû, tiştek tine bû. Belê. Weka fert belkî çûn dihatin. Yani hinek şexis çûn wan dîtin dihatin lê nikaribûn ew bikin yani organîze bikin. Mamosta salî 59 yaxud 60 ew لە باشووری کوردستان لە کەرکوک شت چێ دبێ لە باکوور و تورکیە تورکیە دەخوازێ ئینتقام بکە ئەو چەند حەب ڕۆشنبیر و خەڵکی سیاسی کورد دێنەگرتن دکاری لەسەروانە و 49 کەس بۆ مە بەحس بکەین کێ بوون ئەوانە چی بوون ینی سیاسی بوون کەسایەتی فەرهەنگی و کللتوری بوون. Asım Eren ez ne şaş bim parlamenterê CHP'ê bû. Bale. Rojnameyê Tirka gotin ku Kurd ya Tirkmena dikujin û wan bi dîlekê elektrîka ve eleqandine wehşetek mezin kirine. Divê em jî muqabele bikin heyf bisînin. Ji ew Asım Eren rabû ew kir pêşniyar kir got divê em hezar Kurd yani bigirin bi dadekin heyfa xwe bisînin. Bale. Û parlamento jî qisekî wisa li ser wî ew wî çaxê hinekî rewşenbîrê Kurda hêja dixwendin piranê li unîversîte belê. Hinek jî kesayetî xwe ew bûn jî tacir bûn bêjim mal ew kirin. Lê di ruhê wan de kurdîtî hebûye. Ew çilûne kes wa homojen nîn bû yani her kî ji cihekî her kî bi awekî bû. Ev protesto kirin ew Ew biryarî ew biryarî protesto kirin. Yek jî tabî tesîra şoreşa şoreşê dest pê nekir bû ama hatina Berzanî Nemir tesîrek mezin kir. Demek ki ew 58 texmîn dikim payîzî hat şaqate Bexdayê. Belê. Êvan jî piştî salek salek du me ew tewqîfat çêbû. Feqet nava xwe de organîzekirî bûne yanî. Bêjin digotin Partiya İstiqlala Kurdistan em ê ava kin. Yani hev dîtin û îstixbarata Tirka tespît kiribûn yek tişta. Û di navan de jî Ahmet Muşlu hebû yek ajan bûye. Li ser wan îfade da. Û piştî ku ew kirin gotin em Tirka wan bi dar kirin filan Şexê navê dîsa min ji bîr kir wezîrê xaricî ku Xwarziyê Mala Bedirxanê ye. Bale, Kurd e yanî bas. Kurd, belê. Bale. Ew dibêje ku em tiştek wisa bikin êdî dinyayê em nikarin bigerin, rûyê kesî binêrin. Ez ez ê bi xwe îstifa bikim, ez nikarim vê mesûliyetê bixwim stûyê xwe. Çimkî xwe milyarek û milyonek û nîv Ermenî dixine stûyê me, me wî hesabê nedaye. Înca dame Kurda jî em qetil bikin. Ev tiştek ne di cî de ye. Paşînê qerar didin dibêjin 50 kes Ew bixin zindan. Zindan. Înca kaxizê vala diçeynin ji îstixbarata xwe re divê ka wişkî şidet kin wan kesa bigirin bînin werin. Înca demek ki ev din kontrolê de bûne vana tespît kirine. Wan pê 49 kesa girtin û di şertê gelek xirab de jiyan yani mesela okey wefat kir Emîn Bato nexweş bû xûn davêt nebirine ji piranî heta wefat kir. Ew ku derketin jî piraniya wan yani nexweşiya şekir, bigurçik yani nê mirov derketin. Belê. Kesayetî naskirî ke li nawa hebû çê bûn mesela. Benî şu çay yani tiştê enteresan Doktor Şivan yani Kızıl Toprak û Rahmetiye Seîd. Her du gel aynı mahkema de rastî wan gelin yani her dadgehê de rûniştîne. Ziya Şerefhanoğlu ji mala Şerefhana Bidlîsê. Bale. Şevket Binbaşî ku Kak Yaşar Kemal na Yaşar Kaya. Yaşar Kaya. Yaşar Kaya hebû. Bale. Cenab Yıldırım Parisê xwendibû Fransız fan re hevaltî kiribû însanekî însanê hêja bû. Bale. Berê Mustafa Reman lê mezinê eşîretê Reman. Bale. Bes mamosta wane ke azad dibin. Yani. Hereketêk li Bakur dest pê nake. Govar û rojname û nizam tiştî wî govar derdikevêt. Belê. Mesela Şer Yaşar Kaya wan deng derxistin. Belê. Kî bû yek ji wan vêga bîra min nayê Dicle Firat derxistin. Piştî wî 66 yanî Akiş derket. Belê. Yanî çend kovar derketin û şiyarbûnekî mezin çêbû li Kurdistanê. Ji xwe ew şiyarbûn nihayet çû û partî ava bû yanî. Belê. 65 de Belê. KDP ava bû. 11 Tîrmehê 1965 Diyarbekir. Pênc kes hatine ba hev. Belê. Gotine partî ava kir. Rast. Mamosta salî 1963 Belê. Bîsî hebîtir dêne girtin ke ew Kurdî Belê, 23 Başûrî hene li Belê nava. belê ew navê wan 23 kes. 23 kes. Cemal Aladar û Mam Xidir û yan gelek navê wan gelek hemî ba min Belê. hene. Ew dawa doza wan hemî ba min heye. Belê. Ew esasen ê ku yani Kurdê wê derê wisa organîze dikir û şiyar dikirin ew bûn. Belê. Çimkî wî çaxê Eylûl şoreşa Eylûl dest pê kir. Dest pê kirî bû, belê. 61 dest pê kiribû. Belê. Wê ew şer hebû û nav û dengê şoreşê bela bû li dinyayê. Heta em li ciyekî rûniştibûn. Belê. Otelekî turîstîk yekî hindî li wê derê bû. Hevalê min piçikek îngilîzî zanibû got ez Kurd im. Got Berzanî ha? Yani Avrupa hatiye. Belê. Yani eyn tarîfa ev bû. Belê. Yani navê wisa bû ku Kurd û Berzanî ketibû nava hev. Berzanî manayê Kurd e, Kurd manayê Berzanî bû. Belê. Vî şeklê. Belê. Yani kewate karîgerî şorişî Eylûl hebû li ser Belê Bakur. belê gelek. Belê. Rojane şêne tev serî bû, takîb dikirin, ka çawa bûye, çi nebûye falan em tev yani meraqê de bûn yani. Inca dîsa li wir inca qaçaxçî dîsa diçûn. Belê. Paşînê qaçaxçî çûn, ew qaçaxçî weka kurê KDP'ê bûn jî. Belê. Ew bûn, ew ji me re malumata tanîn, datinê Zaxo, ciyê ku diçûn dihatin behsa qehremanê pêşmerge dikirin, şerê wan dikirin, ajitasyon propagandakî baş dikirin nava xelkê de. Yani rojane êdî xelk civata de behsa şorişa Berzanî dikir. Mamosta salî 1960 ew derbeyekî eskerî li Tirkiye çê dibê. Yani ew derbe boçî bû yani Tirkiye ew qas li xeter bû ke esker tedexul bikin û înqilab çê bibê. Ez bawerim sebebekî wî mesela Kurda bû. Belê. Piştî ku Berzanî mezin hat û wê derê tevgera Kurdî piçek xurt bû, Tirkiye tirsiye. Belê. Nava wan belkî aloziya wan xwe bi xwe jî hebû. Kemalîst bû yani wê ku derbe kirin, eskerî derbe kirin. Belê. Yani meseleyê komünîst û şuyî û ewane çî bû? Ew kat zêde yani zêde bihêz nebûn. Naxêr na. Belê. Mesela ew wezîrê karûbarê derve ewan wî jî îdam kirin. Belê. Sê kes îdam kirin. Yek ew bû, yek serek wezîr Adnan Menderes bû, yek jî Hesen Polatkan dibêje jê re. Yekê Ew salî 61 60 û dadgeh van her sêka ew demekî ji bîr nekirine ku ew wezîrê karûbarê derve ku eslî wî Kurd bû ew kê Belê. wî wî jî dar dekirine. Belê. Belê. Mamosta salî hezar û ah. Bexşê ew wextê ew hatin amne efû derxistin. Ah, belê. Her kes efû bû tenê ew 49 kes efû nebû. Belê. Ew efû nebûn. Nexêr. Dî hesab ke demek ki ew qas dijminê Kurdan. Belê. Belê. Salî 1965 Belê. بۆ یەکەمجار پارتێکی سیاسی لە باکووری کوردستان چێ دەبێ. ئەو پارتی کێ چێ کرد چەوا چێ بوو یعنی تاسیری پارتی دیموکراتی کوردستانی عراق و سووریە و ئێران و ئەوانە هەبوو لەس بۆ چێکردنی پارتیەکی وە؟ gelek pêş ku ava bikin çûne programa Kurdistana Başûran nehatine. Ama bêje eybê. Weka şubekî Kurdistana Başûr e. Belê, belê. û ji Kurdistana Sûrî jî nizam çi hemû digotin jê re baş bîra min nayê navê ew hatibû alîkariya wan kiribû. Çimkî em nizanin xwe organîze bikin. 20 sal, 30 sal tu organîze tune. Yani partî çawa ava bibe, hücrî wî çawa bibe, program çawa çêbe kesek nizanbû. Belê. Ew hatiye alîkariya wan kiriye. Ji partiya wan sêde ciyê xûn wan bû. Belê. Ew çiye bûn kesî serekî ewî ke Sereke yani belê wî çaxê Said Elçî rahmetî. Belê. Şakir Epözdemir, Derwêş Akgül, Ömer Turan û Şerafettin Elçî. Belê. Ev her pênc bû. Piştî ku partî datînin Said Elçî dibe sekreterê partiyê. Belê. Lê dibêjin ku ji me re şexsiyetek wisa lazim e ku Kurdistanê de giraniyekî hebe bê naskirin. Lê ev zêde nayê naskirin. Belê. Ew esas mejî pişta pelê de Licêlî Fehmî Bilal katibê Şêx Seîd. Aha, Mejî ew e. Ê ku vî Yanî mêjî dirûstkirnî partî ew. Partî fikrê fikir dayî çimkî perîşan bû li otêla bavê Şakir katibî dikir ji xwe re. Sekreterî dikir. Yanî hat ew tune bû îmkana wî. Îcar li wir tesîr li Şakir jî kiriye û van kesê ku çûne tesîr li wan kiriye wî zemînê hazir kirine. Diçine ba kek Faîq Bucaq. Li Siwêrekê. Faîq Bucaq mihamî bû. Mihamî bû. Çine bavê ew dibêje şert dest nadin û ewil xwe nade berê. Înca ew Fehmî Bîlal diçe wî îqna dike, qebûl dike. Radbe dibe serokê partiyê. Lê mixabin şeşê tîrme 1966 suîqestekî wî kuştin. Çiye kuşt mamosta? Ew Tirka bixwe? Muxaberat. Muxaberatî Tirkî? Belê yani ew pê hesiya bûn ke. Belê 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 pê hesiya bûn. Yani mabû pênc roj salayî biqede. Yani yazdeh tîrmê ava bûbû ew şeşê. Ez wî çaxê li Enqere wan roja ez min dibistana mamosta qedandibû. Em wisa bi kêf û bi ew me got em ê werin ew. Mamosta wî to bizanibî kongreyê yekemî partî li çûyê çêkirin? Kongreyê bilê KDP'yê Bakur. KDP Bakur. 65 yanî sal li çûyê ew civîn li çûyê çêkirin? Ew civîn li Diyarbekir. Bale. Li ew kê dibêjin jê re baxçekî heye bi nav û deng. Bîr kir vêge navê. Bale. Ew li dervê Diyarbekirê nava wan baxça de. Gazî Köşk dibêjin yani ji ber ku Atatürk çûye ew kiriye. Wisa tê naskirin. Yani jê Hewsel Baxçelerê ew filan li wir. Lewê ew civîn çê yekem civînê xwe çêkirine. Bale. Mamosta sereta ew partî yanî چما گەورە نەبوو چما ئەو خەڵکی خوێندەوان و خەڵکی یونیڤەرسیتە و قوتابی خوێندکاری یونیڤەرسیتەوانە تەڤلی پارتی نەبوون یعنی هۆکاری وی سەدەمی چ بوو؟ یەک وی چاخێ پارتیا کارکەرێ ترکات دەرکەتبوو بەڵێ تر خوێندەوان و ئەو خۆ نزیکی وان دکردن ئەو فکرە سۆسیالیزمێ کەتبوو ناڤا خۆرتێ کوردا ئیستانبۆل ئەنقەرە ناڤ یونیڤەرسیتە بەشێک ژی ئاسمیلە بوو بەشێک ژی نەوێر بوو تەنێ مابوو سەر مەڵا یعنی بنگەهی قەدەپا باکوور مەدرەسە بوو مەڵا بوو و خەڵک نۆرمال خەڵک بوو حتا دەستپێکی ئێ باشوور ژی وسا بوو یعنی ئەوروپا گوتن شۆڕشە مۆڵا یعنی کەسێک لە خوێندەوانێک سەر ڕاست نەبوو ناوا شۆڕشە لە دەستپێکی دە ساڵ بیاوێ ئەو خوا ئەو نەکرد پێشتە نەبر خەبات تە مۆدەرن ژی نزام بوون و زاف ژی تدبیر دزی کارت کردن مثلا ڕۆژنامە نووساندن بەرزانی وا کرێ بەرزانی وا ئەو تێ قسان لێ بکە خۆ دزی کە وایە وتنا بەرزان ئەو قەس ترس و دەرس ئەو کێ خۆرت بەهێژانن جەسارەت خوازن مخابن بەرفرە نەبوو و ما حتا ئیرۆژی وسا زعیف پێش ناکەوێت یەک جی پاردۆن بەخشە ئەو سێکرتەر نەچووە بە سەرۆکی فایق بجاق بەلکی ڕۆحت بدای بەرفڕە بکرا ئەو دەربە خوار چوو هێژە سام حەدی خۆ ناتن ڕەحمەتی سعیدی چوو ئەلچی بێسەری ما یعنی مرۆڤێ کو بێژم نە ئەهلی کار یعنی تێر ئەو ناکەن زانەبوونا وان کێ مەسەلەی ڕێخستن و کێمایەوانە بوون ئەو کەتم پارتی بوونە سێکرتەر ڕێبە نەبرن بەڵێ مامۆستا و مەسەلەی چەپایەتی کۆمونیستی یعنی دەبێژن کە ئەو پارتی کارکەرین تورکیا پڕ خەڵکی کورد هەبوو لە ناوە هەڵوێستی ئەو پارتی کرێکارانی تورکیا لەسەر مەسلەی کورد چاوە بوو؟ ئەلبەنی ئەورێ مەسەلەی ئەکۆنۆمی گوتن ئەمە ئەکۆنۆمیای کوردستانی باشکن شۆناوی کوردستان باس نەدکردن سۆسیالیزم وەرە وەرە اعتدال هەر کەس حەقی خۆ دەستێنێ وسا گوتن یعنی قبول نەدکردن یعنی وەتێ مەدگۆ کورد کوردان گۆ هەمان وڵات پەچە کرد دژ دەرکەتنش بەڵێ هێدی هێدی وکە پارتی خورت بوو ئەو بوو مە چقدر هاتن جڤینێ مە حساب را پرس کرد مەدگۆ گەرەکە بوون داوا کورد قبول کن تارق زیا ئەکێجێت خۆم گوتێ گەتر پارلەمەنتۆ باسە کوردا بکەی باسە ڕۆزانی بکەی باسە سەورێ بکەی ئەو کرد زۆر داوان نهایەت هەفتیا دە پرۆگرامی خۆ دە باسە کوردی کردن و پارتی قەدەخە بوو یعنی ئەم خێلەوان هینێ ئۆرگانیزاسیۆنی بوون ئەو متینگ و حادیسێ و مێش و ڕۆژنامە و تشت مشت ئەو هەمی خێلەوان بوو حتا قەدەپە رحمەتی سعید ئەلچی 670 دە بۆوان ڕە ئیتفاق کرد. Ew mitîngê Rojhelatê Kurdistan ku digotin, ew alîkariya wan me pêk anî. Belê. Dikarî li ser ew mitîng yekem car yanî tu bi xwe jî beşdar bû yanî yanî yekem car e mitîngekî wa mezin çê dibe. Dikarî li ser wî yanî ew yanî karîgerî wî çi bû, tesîr hebû li ser wî bo yanî tiştê bêjî? Belê. Yani ew mitînga de kesê ku daîm dipeyivî diyar bû. Yani her kes newê bû. Û bi rastî jî beşdarî gelekî zêde çêbû. Em me texmîn nedikir. Daxwazê me yani yek aborî bû û yek jî me digot bila zimanê me heqê me me nas bikin. Yani ev ev tema hate holê. Û tesîrekî gelek mezin jî raya giştî Kurdistanê kir. Çimkî gelek bajara yani ji Batman û bêjim Silîva û Dêrsim hêdî van heta dengê rahmetê Seîd Elçî 68 de ba min heye min ez ê müsait ez ê te derme serî. Mitînga wî de peyvê ji xwe mitîngê dayî peyvî tenê ê Batmanê nehiştin ew nefikirin bo nav Tirkan. Mamosta hîç be zimanê Kurdî axivîn hîç. Kurdî nehate. Wî çaxê ne hineka digot dê ew kir. Yani mesela Siraj Bilgîn duê mitîngê de got berxanê ji bo yê kêr li mala nebû şev polîs wî girin birtin. Li ser ew du peyv. Belê belê birin zindanê. Em rahmetî Seîd Elçî Kurdî dibêje wa hatin min dibin ha bi Kurdî got ne nane ne dane ne şîv û taştê oy rabî hewqa Kurd der şikûtê. Ev şara Faîq Mucahid rahmetî şarekî zaf xweş e. Wî xwend û polîsa wî got va min dibin va min dibin dengê wî tê dibêje min dibin. Em ê Kurdî bir ew bê çû. Polîs dest da tensê digirt. Belê. Mamosta berî heftê yanî 69, 68 û 69 هیچ tevgerekî komünîstî Kurdî çêbûbû yanî ewî cuda bû yanî kes cuda bûn li Partî Krêkaranî Tirkiye. Yani komünîstî em nebêjin lê Kurd gotin ku em ê rêxistina xwe bi serê xwe ava kirin. Belê. Kirin, ava kirin. Belê belê. Ew Dedeko wî şexê derket. Dedeko. Belê. Dedeko tabii zêdetir ku piştê şivan hereketa xwe dest pê kir. Belê. Temayîla wan ser şivan bû. Yani nebûne hevalbendê HDP maalesef. Belê. Yani Bes şivan bi xwe çi hîzb bû yani? Hîzbî wî hebû? Hizbî wî destpêkê ev kê bû? Ew bi xwe HDP nebû? Nexêr. Belê. Partiya Karkerê Tirka dûr de namzedê parlamenteriyê jî kir. Belê. Yani çay çep bû çekî. Ew Dedeko jî xortê wî bi rastî xebatekî mezin kirin. Bi cesaret çûn gunda geriyan, nava xelkê geriyan. Zû zodariya leşkera mesela Mêdî zane zabitekî ofîser şimaq lê xist hetekî mezin e. Cesareta te xelkê. Belê. Yani xebata wan çêbû be. Mamosta li salî şest yanî ew tiştî mêjûyî ne dixwazim em bizanibîn hîn bîn. Tesîrî zêde li alî ziman. Radyoyê Êrîvan hebû, radyoyê Bexa hebû emane tesîr û karîgerî wê hebû li ser Kurdî Bakur. Yani me bawer nedikir ku saeta wan bê em godarî bikin. Yani wextê radyo Êrîvan zêdetir. Ew ê Bexa cana Soranî hat ki min tê nediştin. Lê ew kê Êrîvan ajitasyon propaganda jî hebû. Yani wextê saeta wî dihat strana digot bawer ke heywanê me jî dengê wan dibiriya, hata birîn. Yani dinya te bêdeng dibû. Her kes guhê wî lê bû, her kes jê xwe diçû, ê digiriya, ê ax dikir. Çimkî stranê çêkî derd û kul bûn. Yani tesîrekî zêde zêde mezin û ew hinekî piyesê wan hebûn ser meseleyê dawe millî. Xweş taniyan zimana. Yani ji ew kê zêdetir ji baxa zêdetir Êrîvan karîgerî. Zêde zêde tesîrekî mezin li Kurdê Bakur kir. Belê. Piştre jî înca ew derket Îranê Kirmanşah, Rizaiye derketin. Înca Tirk pir aciz bûn, dixwestin qedaxe bikin. Heta Misirê dest pê kir. Protesto kir miya Misirê. Tu çima izin didî Kurdî ew kin? Wezîrê Karûbarê Misir ji wan re got Kurd nava de hene, got na, ê got na çi eleqa pê ketiye ma Kurd tune. Em serbest in. Yani piştî ku Berzanê mezin hat li Rûsya li Abdulcemal Nasir bû mêvan, ewan dest pê kir Kurdî weşan kirin. Kak Lütfî to li salî 68 û 69 heftê ne fîkra bû bo Tirkiye? Belê yani ne ez li Kurdistanê belê. Çima li ber Kurdî Kurdîtiya me diyar bû ketime kontrola MİTê. Ez wek sala ewil ku ez. Li Başqele nêzîkê hidûdê Îranê li wir mamoste bû. Tedî min behs kir ew Seyîd Kemal ku behsa Serok Barzanî kiriye hatiye mala wan. Ew çawa bû yanî ew ew dikarî bo bo me belê. Li wir bûm ji wir min propaganda Kurd û Kurdistanê dikir. Rismê Serok Barzanî min rabû nîşanê gundiya dida ew kovarê derketibû min nîşanê wan dida. Min carê yekemîn rismê Simko ji li wir dît. Çimkî şîkakî bûn tev eşîra Simko bûn. Ew mît kontrol yanî danî ser min ber ku mamosteyê wê derê ê Tirk hemî ew kirin îmza belev kirin ku ez bi Kurdî ders didim dawa Kurdistan dikim giliya min kirin. Îca li wir Seyid Celal hebû pismamê wî Seyid Kemalê ku mala wan qetil kiribûn pir dewlemend bû ew pere daye nehiştiye ku ez bême girtin min nizanibû pişta ez fêm bûm ewî min parastiye nehiştiye wata wî hebû çunkî Mehmûd Axa Ertoşî ew jî pêncî pêncî axa bû mezinê Ertoşî hebû ew jî zaf ji me hez dikir. Ew jî min parastiye. Yani gelek ji me hez dikir. Digotin yek rabê bije ez Kurd im. Yani meselekî mezin bû. Kesê wê bû. Malimek çawa bije ez Kurd im. Mamosta tiştekî dîrokî hebû ew jî li cem te ye û axaftinekî yanî zabtekî Kurd e bes li nav Tirkiye ye. Wextê Barzanî wan li Şemdînî wan e derbaz hebûn û dikar dixwazin biçine Rûsya. Ew mesele çawa ye mamosta? Çawa harîkarî kirdine wan? Çawa min behs kir Şevket Bînbaşî ji wan 49 kes hebû. Bavê Ferda Turan. Û wextê min wî nas kir êdî yani ez bûm weke kurê wî ew jî zehf yani zêde min jê hez kir zehf tişt jê fêr bûm ya min da nas kirin. Ja ji min re behsa xatiratê xwe dikir. Rojekî ji min re got ku ez li ew kê li Hekarê Şemdînê ew bû em Tirkiya wî dibên Üsteğmen bi erebî ew kê du necim. Du necim îdî çi dibe nizanim. Stêrk yani. Bale bale. Efser bû yani. Be efser. Bale. Go tabii eşyarê xwe be. Yani mesela Kurdî zanim. Eşîra re têkiliyê min heye. Ez nayênim zulm zordayî li wan çêbe. Bale. Go rojekî ji min re xeber hat. Gotin îşe Berzanî û pêşmergê xwe ve ey werin hedûd bidin derbasê Îranê bin û wisa herin Rûsya. Xeber şandine gotine bila hay ji wan hebe. Yanî ji wê parastina wan tiştekî neqewime. Got min rabû hevalê xwe yê Kurd şef wan kir nobedar û hinekî zabitê efsaneyê ku min wan nas dikir. Em gihîştine hev me got çi dibe bila bibe yanî ew wextê biqewime em ê jî li ordiya Tirka xine em ê herin bijîn Berzanî. Got me çû têlê ew kê jî birî wê telefon. Ji wê ku hewar newe tişt newe û got em wisa bi heyecan man heta nê berê sibê. Got me dî ku waye Berzanî mezin û ew kê wî pêşmergê wî sê qol hatin. Yek wisa çiya çend nîvî de diçe, yek li vîya li alê Tirkiyê, yek li vîya li alê Îranê hev parêzin û wisa derbas bûn. Tam sêkoşa Şemdînê yani hedûdê Tirka û Îranê. Kewate lew der şer çênabe. Na yani şer nekin. Yani Tirka neqewman, ew jî neqewman. Rêya xwe derbas bûn çûn. Ku ew ciyekî hebû em heta wê derê em peywan çûn yani hedûdê wan bûye. Mintiqa ew para wan parasta. Pişt re got em dî vegeriyan yani bi selamet derbas bûn. Piştî diçin ca mesela li diwa. Ca Seyîd Kemal ku malbata wan hatiye qetilkirin û baş nizan pîra tarîxê macibû neçûne Kurdistana Îranê çûne Cefan gundê mala Hacî Qotas. Memes Senar Mamedî hebû meşhûr. Bavê wî ye Hacî Qotas û gundê gundê wan e. Înca birayê wî Heso Kemal dayîn datine viya wî datine mêvaniya min. İnsanê baş şiyarê xwe bûn. Go Berzanî wextê hat hemî gundê Kurdistana Îranê ew ê ser rê hemî rediya. Ji ber ku Berzanî xwe yî nekir wan nebe mêvan ji tirsa şah. Kesek nema di gund de. Go hate gundê me ê me jî Hacî Qutsa hemî rediya. Go bavê min got ez bimirim jî ez naredim. Ew ê Berzanî were mêvaniya min. Deriyê xwe ji wan re vedike. Go ez jî heşt neh sal neh sal deh salî me. Go hatim vir û rûniştin lazekî ma go gotin de her kes derkeve. Hemî kes. Tenê ew doktorê xwe ma bavê min ma. Go min jî xwe veşart pişta kewarê de go min mereq kir zarokim ka çi ye. Go lazekî pê çû pê hisiyan neyse xeyîdî meyîdî bavê min tu çima mayî go serok Barzanî go tişt nabe bila zarokê bimîne. Go nabê jî birîndar bûye. Doktorê wî ew wî birînayê girê bide a derman bike. Ji bo yê pêşmerge maniyeta wan neşkê nexwestine belav bibe. Yanî mamosta tu dibêjî ke Serok Barzanî birîndar bûye. Bes çima behs nake kes. Nizam yanî min nebîst. Texmîn dikim di kitê ew du cild kitê nivîsandiye. Wir de behsa vî tiştê dike. Behsa Seyid Kemal dike. Yani min şexsî diya wî. Ew yani wisa behs dike ne tam e. Ca min li Parîsê wextên bav re bû nate bîra min ez van her du hedisa bêjim. Firayî xweşî bikeve pirtûka wî. Mixabin xwe ji bîr kir. Belê. Mamosta salî hefta tevgerekî xurt çê dibe li Bakurî Kurdistan. Ew meseleyê Doktor Şiwan û rehmetî Seîd Alçî û ewan e. Tu bi xwe jî çend mang pêşmerge bûyî. Yanî ew mesele çawa bû? Yanî dixwastin çi bikin? Yanî Partî Demokratî Kurdistan û Barzanî çawa rêgey wa dabûn ke bêne Başûrî Kurdistan? Ez benî 67 ez çûm bo leşkerî. Ez wek mamoste du heyv û nîv bû leşkeriya min. Min dane Îsparta, bajarekî Demirel. Wextê ez çûm hevalekî Ziya Acar Mehamiye min jê pirs kir kes hevalê hene li Îsparta. Yani heb nasan xerîbî ye. Got Seîd Qirmizî tu yani Doktor Şivan. Li wir e ew jî ew efser bûye nû xilas kiriye û ji xwe re ciyek vekiriye doktorî dike. Baş em got ez got ew kê pirsî nas dike herkes nas dike. Doktor e. Ez hatim min ço pirs kir me hev nas kir tabii ew tedbîr bû ji ber ku nizane ez kîm em sa resmî bûm ji re. Belê. Piştî ez çûm leşkerî dewam dikir Şevket Bînbaşî Şevket wî jî dane wê derê. Ku ew tê zane wê derê me. Divê em herne Lutfî Baksî ziyaret bikin. Doktor Şaş divê tu nas kî divê ew senekî gelekî baş e xizmet welatparêz e ew ke. Her du hatin gazî min kirin ez çûm cilê leşkerî. Neyse izin xwest em çûn ji xwe re ciyekî me xwarin xwarin ew kir. Wisa têkiliyê me piçkekî baştir bû. Piştre ez çûme ew kî. Çûme Kütahya bajarekê heye min dane ew nefî yani ji wê derê. Welatê min ne yan ew kê welatê me. Wî çaxê divê du sala min ro mamosteyê gund bikira mecbûrî. Ji ber tu eskerî hetanî du sala te neqede tu ne serbestî. Ez hatim gotin mitînga Batmanê bawerim hani şeş heft heftê ew kê meha daha. Min bihîst ê got ez çawa xwe bikişînim. Min rabû çûm got min dalê min zavê min welat ez herim bînim min îzin xwest. Ez hatim îstasyonê ez ê bilêtê xwe bibim midîr rehmetiyê Seîd Elçî ji rûmetê. Allah Allah. Yani navbera wî Doktor Şivan demek heftiyek e. Ez ji bo wî têm ez wî dibînim. Yani ew hewdû nas dikirin. Malê hevê zindanê ne. Kêkî xêr e gola min nefî kirin jî. Şeş mang. Got ji ber ku em nekevin van mitîngê Batmanê wan dera min ev nefî kir. Ca tu mesajên bijî biradera min got wela va diçim û got filan otelê razê otelê tu hatî em bibînin. Ez rabû hatim. Hatim ev mitîngê xwe jî min ew kir û ez û rehmetê Seîd daîm ez çûme ziyaretiya wî û hay jê hebûm. Çikê em jê dûr bû ji qezakî bû, gundekî bû. Bes mamosta hûn wekî organîze yanî wekî rêxistin yanî li yek rêxistin kar dikir yaxud tu endamî Partî Demokratî Kurdistan bûyî. Ez taraftarê wan bûm, sempatizanê wan bûm. Yani min hemî alîgiriya wan dikir. Her kes weka weka ku ez endamekî wan ê herî aktîf bûm. Û pir ji me hez dikirin çimkî xwendevan tune bû, kes tune bû. Ji wê gelek ji me hez dikirin. Yani însanê zanet tune bû. Neyse Kek Seîd wan girtin. 68 barim 17 nozirê mehê tewkîfata qedefe çêbû 11 kes wan girtin Kek Şakir wan têda bû bine Antalya û müfetişekî hat me hev nas kir ew çep bû piştî gilyayê kirin dane Îsparta ew doktor hev bînin doktor haziriya kadro xwe dike yani sal biye 69 Yani kadroya xwe çêke ku here Kurdistanê. Wextê rehmetiyê Seîd wan Antalya din şivan her heftî diçe ba wan. Û rehmetiyê Seîd re dan û sandîn kiriye ku here Kurdistanê. Û li wê derê karibin tiştekî çêkin. Yani hebatine. Neyse min dîte mektûb hat ji min re. Mektûbê Bîto Seîd yani Şivan û ew mufetiş her du mektûb şande dibe la were mêvaniya me. Allah Allah ev çi meselê. Neyse ez rabûm çûm. Çûm mêvaniya wan doktor ziyafet da me xwarin. Ji min re got ew bike. Piştî em çûn serê sibê şefeqê were malê bila hevalê te hevalek ji min re kes pê nehese. Were min şiyar ke ez û te tiştek peyv Allah Allah. Saet heftê sibê. Baş e bû, rabûm ez çûm saet hefta min derî xist derket neyse min qahwekî vexwar piştî min ereba xwe siwar kir em çûn 30-40 kîlometre dervê Îsparta nava daristanekî kampîngek. Acayip tedbîr. Gelek kem bibêje analiz kir Türkiye Cumhuriyeti çawa ava bûye. Kemalizm çi ye? Orduya Tirka çiqa wehşî ye. Zanî? Hemî şertê Türkiye, şertê dinyayê, Rojhilata Navîn hemî analiz kir. Zaf zane bû. Û got bi vî şeklê jî ne mimkün e bimeşe. Boz Aslan Memozîn tercüme kiriye, tu dibînî qiyamet radibe. Alfaba ku derketiye qiyamet radibe. Yanî tu legal, îlegal tiştê wisa li Tirkiye nameşe. Û Tirkiye hemî serê wan hatiye şûştin, te bûne dijî Kurdan û tu heq û hiqûqî nadin. Ev ordû orduyekî faşîst e, neyarê însanetî ye, neyarê sivîlîsan e. Ev bela serê me û Rojhilata Navîn teve. Divê em awekî rexsinekî çekdarî çêkin vî orduyê bişkînin. Ne mimkün e ku em neşkînin, em tu heqan bi dest naxin. Ê min got ka çi avê? Got şoreşa Kurdistanê heye, min got belê. Got binê şoreş biye lê tu însanê xwendevan û giştî hema hema tune. Îhtiyacê wan zaf bi me heye. Û îhtiyacê me jî wan heye. Ê got ez û Seîd Elçî em li hev hatine ku ê bi alîkariya wan em ê here wê derê çimkî şoreşa Kurdistanê me nas nake. Got îro jî Seîd Elçî tê vê derê. 15 Gulanê 1969 cî Îsparta. Otêla li otêl jî Îsparta otêlê. Gotê bê wê derê min got wî çaxê dixwazim ez jî bînim gotê îstixbarat mala wê bişîne ez ê selamê te bêjim. Em îro em ê haziriya xwe dawî bikin ka bi şertê min. Feqet vî ji min re got. Got KDP yanî pasîf e, pêş de naçe, nikare tiştekî bike, tiştek ji vî dernakeve. Em ê her ne wir bi riya wan em ê herin lê em wan neyêkin. Rastiya xwe dibêje. Em ê bi riya wan herin wextê ku me xwe da qebûl kirin û şertê me çêbûn em ê tiştekî nû ava bikin. Yani vî vî em bikin. Ama vî rahmetiyê Seîd re negotiye. Yani gotiye em ê yek bin. Em kesê ku em pê re hereket kirin ji me re gotiye. Yani em tabii nefikirîn yani wê çawa bibe çi bibe nizanim. Neyse got gere ez jî biçim wan grûba ewil de 1969 payîzê. Pênc kes Reşo Zêdanê tê de bû. Û ez ê şeşa bûma. Lê şertê min dest neda, eleqeta me qut bû, bizan ji min re şifreyî mektûbekî hat, divê ew roj gereke ez li wir bim, ne mimkün bû, eleqetê me qut bû. Qut bû tabii ez nizam sakî lê çûne çi dikin. Bes ew çûn yanî. Ew çûn. Biryar belê ew çûn. Wan derbas kirin bi alîkariya Seîd Elçî wana. Bû sal bû heftê ez hatim ew bû erdhej çêbû. Li wî mintîqa ku em gelek însan mirin em jî zor ama bêhemdî sax man. Êdî min ew kir min xwest ku ez werime welat îzin dan ez hatime welat. Hevalê ew kir dede ku hemî tabii faaliyetekî mezin nîşandin û tev jî hevalê Seîd in. Têne bal min diçin haya me jê heye. Lê ew min xwe eşkere nekiriye ku ez heval bendê wan im. Rojek Seîd Elçî ez çûm ziyaretiya hatibû Diyarbekir li cihekî ji xwe re kar kir. Sekreter muhasib. Li wê dera xwe kir. Xwe zaf dirust bû. Em jûr bûn ji min re got ez çûme Başûr û şivan me re xayîntî kir. Çûm serê xwe partî ava kiriye ew kiriye û meqerekî wê heye. Tu eleqa xwe jê qut bike. Direkt ji min re got. Ji xwe wî çaxê alozî dest pê kir yani. Û hevalbendê wî jî yani hêdî hêdî dijê Doktor Şivan ku kesî dora me neştiye, hemî hevalê me dora xwe civandiye, em nabe em qebûl nakin wî tiştî. Çekdar bûn mamosta ew. Çekdar bûn. Ê me. Erê. Werhasil bû 71 ew dîsa min li Kerkûk dirbekî eskerî çêbû. Ez hema ji gund raviyam çûme alî Wanê, Wanê ew tine bû, ew urfî îdare tine bû. Em çûne wir, ji wir hevalekî min hebû, min jê re got wextekî min ji te alîkarî xwest ji wê ku ez ê doktor. Em bi wan re herin çimkî got perekî mezin lazim. Bes mamosta min fam nekir to لەگەڵ کاک سەعید ئالچی بووی یاخۆ لەگەڵ دکتۆر شوان؟ من فەرقی نەبوو ئەز قەت بەری بووم. بەری بەری من ئەو فقط ئەز رادیقال بووم یعنی شەڕ شەڕ چەکدار بێگەش یعنی ji wê hemla min çû ser wan. Em rastî pasî kun şo nava qedime de Seîd Elçiyekê bû başka esas însanekî mirov karibe bêje lîdere tune bû. زۆر باشە مامۆستا ئێمە پاسیف بوو. بەڵێ. نا گوتم ئەگەر ئێمە لێرە ئەو ئەڵقە بقەتێنین ئەم لە ئەڵقەی دایندە باسی ئەو مەسەلەی شەڕی چەکداری و گرتن و کوشتن و ئەوانە بکەین. بینەران و بیسەرانی خۆشەویست بەم شێاتینە کۆتایی ئەڵقەی ئەمجارەی بەرنامەی پەنجەمۆر پێکەوە پرۆمۆی ئەڵقەی داهاتوو دەبینین و بەخواتان ئەسپێرم.